Kilam hene gava hunerbend dibêje xelk goyê xwe digire. Kilam hene gava hunerbend dibêje goyê xwe baş vedike. Ew ji çi ye? Ew hingî kilam li ser li serê tesîr dike. Wisa bi dil û can godarî dike. Ew dimîne ser kilamê, dimîne ser hunerbend, dimîne ser ê ku dibêje kilama. Ji bona wî kilamê me ez bi hêvî me û ez wa dibînim nava gela de pir cî girtiye û li nava dilê wan de ye û xweşiya wan diçe û tim dixwazin kasetê aram bibîzin. Ev tê ji afirandin e. Afirandin şiîrkî gava tu baş biafirînî kilam çekî baş tê gotin. Eger xirab çekî xirab tê gotin. Ji afirandinê tê. Sala 1990 de şexsekî hat ji Sûriye got çima tê got ez penaber bûme ketime xerîbiyê. Ketime xerîbiyê aram dixwazim vî kilamê te binivîsînî bikî kilam yanî. Ew şihîr da min te ez kal kirim bi ciwanî û me xiste kasêtê û me got pir xweşa min hat. Du çeşîtê wî hene. Yek mastfirotê me Kurd bû. Ê ku ji gunda tişta tanîn difiroşin Kurd bû. Cînarê me sê payê wan Kurd bûn. Ê pirsek ji wî, pirsek ji wî, pirsek ji wî. Lê pirê wî ji diya xwe bavê xwe em elimîn. Di malê de ne me got heya çûn rehmetê jî bi Kurdî bi hev re xeber dan. Lê bi me re bi Ermenî xeber dan. Mêr û jin bi hev re Kurdî xeber dan. Lê bi zarê xwe re bi Ermenî xeber dan. Heya me digot, Baba, hûn Ermenî ne. Hûn mêr û jin hûn çima Kurdî xeber din? Digot law ê ne tu mesela me nizanî. Em nava Kurda mezin bûne. Em hînî tebeetê wan bûne, hînî xesyetê wan bûne, hînî rabûn rûniştina wan em hîn bûne. Em mecbûr in Kurdî xeber din. Ê em jî ji wan elimîn. Yanî ev tama em ji stranê vedigirin, em deyndarên rehmetî dê û bavê Bavê xwe ne, mezinê xwe ne. Berê. Heya berî çend sal ji bî ev jê re dibên pop. Heya berî çend sal jî ew pop peyde nedibû nava nava gelê Kurda û navê kilama û nava helbestê me. Ew pop ji Ewropa hat pêş. Ê min kilamê min weka ku te got ji siyî jortir heya 70 80 emrê wan godarî dikin. Lê pop emrê wan ji sî û nizimtir wana godarî dikin. Kilam gava em derdixin çiqa kilamê dinê hene em tînin ber çavê xwe. Ji bona ev kilama ku ez ê derxim ne ji bihe kilamekî ozanekî dinê yan hunerbendekî dinê. Çimkî dibe ku şikayet bike te ji kilama min standiye ev kilam. Lê zav dirêj dajo. Heya em kilamkî derdixin zav dirêj dajo. Bi roja, bi heftiya û pirê wî jî ez gava kilam derdixim diafirînim piştî saet 12 şevê ye. Ne me got Kurd û Ermenî bi hev re nav hev de mane, mezin bûne bi hev re kok kîne. Wela ez karim bêjim gava ez kilamê Ermenî jî derdixim ji miqamê Kurda ez derd diqetînim ji te re rast. Û gava kilamê Kurdî jî ez çê dikim ez ji te re rast bêjim ji miqamê Ermeniya ez tînim. Çima her du yek kok in, reh kîne. Reh kîne ji bona wî wisa xweş dertê kilam. Yanî ev yek bandorek çawa li ser pêşiya we çawa vedike? Bandorek zav xweş vedike û zav gel dide ew kirin. Ew ya gerek ji hundir da bê. Ji hundir da bê. Hinek hene Kurdî kilamê Kurdî çêdikin lê ka tînin miqamê Erebî dixin serê. Tînin miqamê Farisî dixin serê. Tînin miqamê Tirkî dixin serê. A ê wisa ez li xweşa min nayê. Gerek Kurdî bimîne Kurdî, Ermenî bimîne Ermenî. Ez berî bêm Amedê min hediyekî çêkiriye ji bona Amedê û ji min re xewne ane weke xewne hatina min û gelekî pir Kurd li virê dît û min kilamekî çêkir serê. Ez karim wî malek di do bêjim. Erê. Ev ya em ê roja festîvalê em ê pîroz ku bimbarek bikin heştemîn festîval heştemîn e. Û vê kilamê ez ê hediye bikim ji Amedê re ku dibê nav xewnê şeva de min qe bawer nedikir ez bibînim bi çavan bajarê Diyarbekir. Rojbaş Diyarbekir me te bîra nekir em hatin te bibînin te derî li me vekir. Diya min ji Pasûrê lê li Farqînê û Diyarbekirê zav maye. Zav maye. Tenê doxum tarîxa wî ku ji diya xwe çêbûye li Pasûrê çêbûye. Pişt re hatiye Farqînê, pişt re hatiye Diyarbekirê, heya çûye Licê û tev jî ji min pirs dikin dibê ev kurmanciya te çiqa paqij e. Em ji te gava tu xeber dî em fam dikin xweş. Ew tev xêra mezinê me ne. Em ji wan hîn bûn. Cihê Sason, cihê bavê min ku li Beemda çêbûye, gundê Beemda û cihê diya min jî Qulpê. Em ê herin wana jî em ê ziyaret bikin. Ji min re xewnek e, ji min re derdek e, ji min re bîranînek e. Em foto sûret bikişînin, bimîne ba min bîranîn. Ji min re gotin ewilî diçî çiqas cihê muzê, cihê bi nav û deng hene ê Diyarbekir tu sûret bikişînî û tu ji me re bînî em jî bi wan sûreta şa bibin. Min got ji xwe ez ê derêm kilama bêjim hûn jî li televîzyonê vekin li min mêze kin. Got xwezî em bi te re bûna, rehê me bi te re bûna û canê me bi te re bûna. Pir yanî me danîn min rê û ji wan qetiya me ez hatim. Hunerbendê me ê Ewropa. Ez kurtasî bêjim ji bona vî pirsa te. Şihîrek, helbestek heta xweş nebe, heta li dilê te nexe, miqamê jî xweş dernayê. Ev ya li ba min bi kiriye ji xwe re asas. Ji bona wî jî weka tezkal kirin bi ciwanî, dîlberê, bilbilo, vana şev çû, vana pirsê wî giran in. Zaf pirs hene, zaf kitêb hene em diçin dixweynin, şîr li dilê me naxe. Lê gava li dilê me dixe, hunermende gava li dilê wî xist, miqam ew ji xwe re dertê. Xweş dertê. Kilama. Ji kilama. Weke ku me got dîlberê ev ya ewilî ji min re pir kilamekî xweş tê. Pişt re bilbilo. Pişt re teskal kirim. Pişt re şev çû. Pişt re bêjim. Vana ji min re yek emîn in. Weke Lolo Pismamo. Xemilî Zozan. Van kilama tişt dewerwere keko were. Li welatê xwe vegere. Vana tiştînin bîra te. Kilam însan tiştînin bîra wî. Derd û kulê kevn. Ez gava kilameke zî çêkim gerek ewilî ez birçî bim. Ev yek. Û saet jî piştî dozdê. Çima? Gava dengekî zêde derê û ez deriya digirim. Zêde ku deng derket ez nikarim kilam çêkim. Û ez bi saeta, sê saet, çar saet, heya karim bêjim carna sê çar saet, nava sê çar saeta de nîv kilam derdixim. Ew nîv kilamê dinê dibîne roja dinê. Ew wisa pir dereng çêdibe kilam. Na. Ez, na, ez ma berê çi hûn dibên çi? Ez ma ber didim. E, navber didim jê re. Navber didim. Lê kilamek sax di şevkî de nikarim derxim. Nîv derdixim, ew ya qeyd dikim, nîvê dinê piştî çend ro. Na, ewilî gotin, ewilî gotin ez baş dixwînim û hêdî hêdî miqam tînim serê. Û carna jî ez sê çar saet dişixulim, kilamekî çênakim, dihêlim. Çênabe. Ew jî dibîne ser însan. Eger fikrê din hatine min, Fikrê derd û kul û filan nikarim çêkim. Dimîne ew ye carkî dinê. Gerebêt Xaço rast e dengê wî zaf xweş bû û kilamê xweş digot lê ne xwende bû. Ne xwende bû. Ew ya ne şert em bêjin dengê wî xweş bû. Gerebêt Xaço ermenî bû. Gerebêt Xaço gava ez radyoyê bûm tenê kasetê wî li ba me hebûn radyoyê. Ne ku ew bi zindî dihat. Digot, Lê me, ez û Casimê Celîl, Celîla Celîl, vana em di radyo de em zindî me digot. Lê Gerebêt Xaço tenê kasetê xwe tanî û kilamê wî xweş hene. Yanî gelê Kurd ez bêjim Zaf qîmetek mezin dide jê re. Ew keda we ji bo vê çandê dayî qîmeta wê dizane li gor we yanî wê nirxê. Pir zane. Çiqa em kî dibînin eger navê wî gava hildidin dibên Gerebêt Xaço dengê wî zaf xweş e, dengê wî rama Xwedê lê be. Ji bo we jî ez dibêjim. Belê. Yanî zaf. Li gor we gelê Kurd ew keda we ji bo gelê Kurd de ji bîra nake. Ji bîr dike an na? Na ji bîra nake. Tim diqedirîne û me bîr tîne û çimkî me însanetiya xwe kiriye. Ew jî wê însanetiyê, wê goreva me ku me kiriye ji bona biratiyê, ji bona gelê Kurda û Ermeniya re ewana ji bîra nakin. Wellahî ez heya herim rehmetê jî hê kêm mane tiştê min. Ez dixwazim çavê min hê li hunerê ye. Li paş maye ez dixwazim hê hê kasetê xwe zêde kim, hê kilamê xwe zêde kim, hê dinyayê bigerim. Ez mexsedê dilê gela bînim serî, ji bona ji min memnûn bimînim baş. Sed selefî. Me heya niha çiqar rêportaj çêkiriye, ev pirs cara ewil tu didî. Ev pirs cara ewil tu didî. Ew ya nikarim ez ca bidim. Rast e. Ermenistan welat e. Ermenistan cihê Ermeniya ye. Lê cihê min î, welatê min î asas ku ez lê xuliq bûme Sûriye ye. Piştre li hatina me ji Ermenistanê wisa nesîb çêbû em hatin. Derketin hatin. Dibe ez sê çar car pênc car bêm dîsa Diyarbekir bêm Amedê bêm gelê xwe dostê xwe ez bibînim wan şa bikim bi hunerê xwe lê mayîn min nedaye fikrê xwe ez bimînim li vir. Mayîn na. Bi mêvanî tenê ez bêm we bibînim û û mexsedkî min heye ez dixwazim hûn hev hez kin. Nêzîkatî nîşan bidin gelê Kurd e. Pêşketin, serkeftin ji we re dixwazim. Heya hûn sax û sax in. Spas dikim mamoste. Ser çawa. Kilama Rojbaş Diyarbekir ez pêşkêşî Diyarbekir dikim ji bona bîranîn. Di xewnên şeva da min qe bawer nedikir. Bi çavan bibînim bajarê Diyarbekir. Di xewnên şeva da min qe bawer nedikir. Bi çavan bibînim bajarê Diyarbekir. Roj baş Diyarbekir me pir bêriya te kir. Em hatin te bibînin te derîl me vekir. Roj baş Diyarbekir me pir bêriya te kir. Em hatin te bibînin te derîl me vekir. Ciyê war û bav û kala pir şêrîn e. Ew sûr û bedenê te tev dîrokî ne. Ciyê war û bav û kala pir şêrîn e. Ew sûr û bedenê te tev dîrokî ne. Roj baş Diyarbekir me pir bêriya te kir. Em hatin te bibînin te derîl me vekir. Roj baş Diyarbekir me pir bêriya te kir. Em hatin te bibînin te derîl me vekir. Çend ku çend sal e bêy te ne tu hal e. Dil û ceger heliya kûr kûr dinale. Roj baş Diyarbekir me pir bêriya te kir.